Hedê ka em vegerin dîroka gund. Dîroka gundê Zêriyê bi rastî. Çend eşîrê wê ne. Tiştê ser zanibê yanî. Dê eşîrê gunde gelek hene. Ji gund li gund vî gundî çêbû ne yadê? Ene li vê dê çêbîme de ez tê de zewicî me. Tê de zewiciye erê. Û dîroka gund jî tişta ez zanim çend yanî eşîr tê de hene. Xerza hene, çiyayî hene, şapasnî hene. Şapiznî. Şapasnî jî hene. Erê. Û torî hene. Gelekî dî yanî hene. Taya. Taya jî hinek hene. Cîranê me jî elî me dikin. Yanî taya yadê taya Kurd in wele? Ne koçer in. Koçer in. Belê. Min jî got belkî pêkhatiye ereb in. No no koçer in. Ew jî eşîr in. Bêjin eşîrekî ya taya heye ew jî koçer in. Erê. Yanî bêhtirî xwe zihêriyê koçer in. Na, bêhtir xerzan e. Xerzan e. Zihêrî pêtir xerzan e. Xerzan ne koçer in ya de? No. Eyo. Sê behrê wa jî xerzî ne, nîkanê qismek hinek çiyayî hene, çend malek torî hene, çend malek şapasnî hene, çend malek yanî yê ew dî hene, şernexî hene. Şernex. Belê. Ya de ji xwe navê wê çima bû zihêrî? Te got ev qa bêhtirî xwe eşîreyê nake ê ber avê. Belê. Çima navê bû zihêriyê? Zihirî dice ew dibêjin, zilamê me yê mezin dibêjin, dibêjin berî niha li vî aliyê henê aşek hebî, li cem wî aşî hingî ew aş zû dihêra. Got ew aş zû dihêra, got ji ber wî aşî gotin zihirî. Yanî zû kirin li ce zihirî pê vehêlan. Ew xwe got yanî navê vî gundî ev gund çêbî ji ber wî avşê avê li wir çêbî. Aşê avê. Aşê avê bî dica got gelekî zû dihêra. Ca got yanî we nav pê vekirin got aşê zihirî. Yê zihiriyê. Zû têra yanî. Welê dibêjin.